Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dê em hûn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanê hête pêşkêşkirin em radîn mêvanderê kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bitekirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû ke em rabûyîne mêvandariyê mamostayekî zor hêja û êkiş hejêkerên filklorê kurdî û hejêkerên strana resena kurdî û pêşkêşkarên bernameyên filklorî digel stranbêja ew jî mamostayê zor berêz Ebdulezîz Xeyat e. Babetê me ev rûke ane ya Xwedê dê girêdayî bîtin parastina filklorê kurdî ve. Em dê çawa zanîn ka filklor li destpêkê çi tiştek e? Çinku heger em nezanîn em dê çawa parêzîn? Yanî em ê pisyar kîn Çi pênaseyek heye bo filklorê kurdî? Paşan dê bijîn çawa dê parêzîn yan kî dê parêzîn û dê çawa hête parastin? Dê behsê hindê jî keyn me çend mifaş filklorî wergirtiye. Erê filklorê me bûye pênaseyek bo kurdiya, bo kurdan giştî, hemî kurda li her cihekê bîtin. Paşan dê behsê hindê jî keyn ewên filklor li dev xwe parastî evrûkeyên mirin. Baş e kî dê çareseriyekê bo vê kêşê bedin? Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin, hînîn hêja jî şên pirêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewî digehîte mamostayê. Mamosta Ebdilezîz destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Zor zor spas bo êvara Badînan ku Careka dî derfet hatiye dan. Par û ev sal e. Par û ev sal e ku em mebest jî ne ew e ku em bes şaşê de derkevîn çunkî ya ji me ve şaşe ya ji me ya ji me êciz wê hindî em bi şaşê de derdikevîn lê tenê mebest ew e hevalê bilbil em çendekê li ser folklorê xwe yê Ekîd. miletî milk û samanê miletî em baxivîn û xelkekî pê bideyne naskirin. Anku folklorê bi xelkê bideyne niyasîn ka folklorê me çi ye û ji kî ve hatiye û mebest pê çi ye. Berî em çîne nav bernameyê de tu piştrast be nes û nebîner jî çi cara li dîtina te têr nabin mamosta. Zor spas. Piştrast be li her bernameyekê bît, her TVyekê bît, her şaşeyekê bît. Camêrî ji qenciya xwe Zor zor spas. Mamosta em diçîne nava bernameyê. Kerem ke. Me divêt xelk bizanin yanî Bît gelek bizanin, bît gelek jî nezanin ka filiklor çi ye yanî me pênaseyek heye ku em bêjîn em filiklorî tu ev ey. Pisyareka zor a giring e bi rastî. Berî ez biçime di bersivê de. Belê. Ez dê pirsyarek ji te kem. Serçava. Tê bi du pirsyar ji min. Dirist. Erê kê navê te kiriye bilbil? Ew êk. Bersiva min bide. Ya dibêj yan her êk ser? Na na hema her êk ser. Bît gelek heqet mamosta bît gelek biradera pisyariş min kir bît bît gelek cara bû min kêşe jî çêbin sera navê min bilbile bît gelek jî bêjne min ev nave te yê bi xwe çêkirî navê te xêr nave ev nave babê min yê dane ser min. Bavê min ê li jiyana îşala emrê wî dirêj bît û ez çavê wî maçî dikem û xulamê wî me. Daxwaza emrekî dirêj Memnûnê te me. Bavê min ev nave dane ser min bi hejêkirina wî bû êk ji hevalên wî ku hevalê wî kurê wî navê wî Bilbil bûye. Ew kure zor diyar e kesekê em bêjîn hestî sivik yan axiftin xweş xilmetker bûye. Bavê min jî vegeriya malkal kîrê bûye vegeriya û dîtiye ku ev zarokê hey gotî ev e. Bilbil e. Navê te yê dirist Bilbil. Navê min ê dirist e Bilbil Abdullah Mihyedîn. Belê. Navdêr bî. Memnûnê te me. Kekê Bilbil êvara Behdînan bernameyê cora û cor in. Belê. Wekî loke folklor e. Belê. Duhî siyasî bû. Duhî siyasî. Sibahî neşerte aborî bî. Aborî. Belê. Ayînî. Civakî. Û heta dumahîkê. Zor can. Her êvarekê corekî ye. Belê, heker hebît. Her corekê ji va rîniştina jî zimanê xwe yê taybet ye heye. Sade sade ye. Pisyara min erê tu nabînî piçekê dê teqlîda te jî kem. Tu wastiyay. Tu nabînî serederîkirin gel van hemî zimana. Geleka bi zehmet e û. Bikar înana peyvê cora û cor bo hemî zimana. Serederîkirin û danûstandin her êvarekê bi şiklekê û tu her bilbil bi tenê. Her ew bilbil e. Tu çawa serederiyê dikî? Tu her ew bilbiley nebûye kew. Belê. Mamosta heqet bît gele cara ev ev birader vê jî bêjin. Bes tu piştrast be û cenabê te çêtir mezanîtin em xwendkar û telebên cenabê te ne. Yanî bît şû li me bi tenê ve nehête kirin. Bes wekî dibêjin kesên zêde ezîz li pişt kamîrê ne. Harîkar in gel me. Ji bilî wê jî kesên wekî cenabê te wextê li cadê li her cihekê me dibînin filan kes te sibahî çi bername heye wextê ez dibêjimê min filan bername heye digel filan kesî ye. Yanî bîtin di wê axiftinê de gelek pisyar bo mirovî çêbin, gelek tişt bo mirovî çêbin. Ne wek ku ez dê nivîsim bes hizra min de çê dibît ku belê ev êkê ji pisyara ew cadê gotî. Tiştê serkeftî jî ew e ku mirov yê cadê bigehîn te mêvanê xwe ne em bêjin wekî gelek car em bêjin felsefeyekê ser serê bînerî bikey ku tu bêjî bînerî ez va du peyva zanim yan ez vî tiştî zan min ev e wekî xwe gihandê nexêr ew tiştê serkeftî ew ê ku tu wekî cadê digehînî û kesanên wekî cenabê te piştevan û taybet jî rastî li televîzyonê hemî birader zor piştevan in bes biraderê zor berêz û mamoste zorêja mamosta melevan heqîqet zor piştevan e. û harîkar e û em bêjîn pêngav pêngav digel min e bû rêveçûna bernameyê ez nabînim tiştekê baş baş me kiriye bes ez dibînim belku îşallah îşallah xizmeteka her hinde jî bîtin li behrekê me pêşkêşî hewe û mêvana kiribîtin. Wextê berê de heke gelekî de bo ezman ba da bijinê filan kes ba çûçika 40 ezman e. Belê. Mane? Belê. Vêca bilbilê me bînerê di ezîz çûçika 40 ezman e ez destxweşiyê û pîrozbayiyê ji li bavê Bilbil dikem ku ev nave hilbijartî û danaye ser kurê xwe, kurê wî hejî vî navî ye û pîrozbayiyê jî lê dikem û û înşallah emrekî dirêj. Memnûnê te me. Navdêr bî kekê. Cenabê te tacek dana ser serê. Sax bî. Memnûnê te. Derbarê pisyara te folklor, folklor helbet pênasa miletan e. Anku hewiya miletan e. Her miletek ev folklorê xwe tête niyasîn. Ew miletê folklor nebîtin nayête niyasîn. Emrîka bê folklor e bo nimûne folklorê xelkekî dikirit. Folklorê mileta dikirîtin. Dikirît bi pare. Dikite erşîf. Yanî folklor hind qîmeta xwe ya heye. Her tiştekî bab û bapîrê me paş xwe ve hêlayî. Çi çand bîtin, Çi pîşesazî bîtin? Dibêjinê keltor. Keltor. Vêca folklor çand e, kelepor. Kelepor. Dibêjim dîtina min, dîtina min her tiştekî pîşesazî bîtin bête çêkirin û boma paşxwe ve hêla bin, dest bête çêkirin mîna xwarinê folklorî, xwarinê kurdewarî mîna Cil û berg. Cil û berg. Mîna aletê şolpêkirinê. Cencere, hevcare, mervêre, destê mervêra, bivre, nizanim çi ye, ev tişt û mişt e, ev e dibêjin evana kelepor. Dîtina min wekû ez ê dibînim. Zor baş e mamosta. Heqet cenabê te bersiva du pisyara da. Yanî ez dabêjime te jî yanî cudahî navbeyna filiklor û kelepor çi hêvî bî hêvî dikem gehişt bî te bînera. Dever li deverê ferq e yanî Kurdistan ev em ê bêjîn devera Badînan e rexê dî dê bêjinê devera Soran e û heta Dîmayê. Yanî fliklorê devera Badînan çendê zengîn e yan em şên bêjîn em ê berawird kin gel fliklorê devera Soran yan em ji wî zengîntirîn bi delîlê filan tiştî? Fliklor bi şêweyekî giştî xezîneka pir gewher e. Yanî hindî tu wê xezînê hilkolî û vekolî, dê pitir du rimirariya jê helênî. Folklorê Badîna bit, yê Soran bitin, yê Bakur bît, yê Rojava bît, her folklorê miletê Kurd e. Ema li wê rê dimînitin çî? Her meselen gotineka mezin e mirov dê bêjîtin li Badîna wekî xwe dibêjin, wekî zaravê xwe. Rast. Rexê Sorana bi zaravê xwe dibêjin her ew e. Her êk me. Her ew e, êk raman e, naverok êk e. Bakur her wisa her wisa. Ema çêdibît jî ku wala li devera Behdîna mesela hindek tişt hebitin ser bi deverê bi xwe ve bîtin. Ne wekû bêjîn bi şêweyekî giştî bi ser am Kurda ve girêdayî bitin. Çêdibîtin tiştê wisa yê heyî. Hindek hindek rîdan meselên tên Badînayê çêbûyîn strana pê hatiye gotin. Yan serhatî çîrokeka pê hatiye gotin. Sorana ew nehatiye kirin. Ew rîdana çê nebûye. Tiştê wisa ye heye. Yê taybet e bi cihekî belê. Zor can. Cenabê te li destpêkê behsê tiştekê zor giring kir. Yanî welat heye ev rûke filkloriyê bi xwe dikirîn. Elhemdulillah me yê hey û ev e ne ew e ku ez dikirim çinku kirîn tiştek e û te bi xwe hebî tiştekî dî ye zor xweş e min bi xwe hebî. Bes zor nexweş e min nebît û ez biçim kirim. Baş e. Madem me heye û xelkê tête dikirît û xelkê tête dibet û xelkê tête dizît û yanî ev e hemî nabin û li dî vew û înkar jî lê nahête kirin. Filiklorê me bûye dergehê pênasîna Kurda bo cîhanê. Kurdistan yek ji wan devera ye ku dewlemendtirîn dever e bi filiklorê xwe. Wisa tê daniyasîn. Çunkî ev e nivîser peyda bûyîn û heta nûke yê filiklorî vedcemînin û çap dikin hêjta xilas nebûye. Rast. Wekû me gotî xezîneka pir gewher e. Beh a deryayeka bêbin e. Ez xwe danim filiklornas bes çi car ez nagihime binê wê deryayê. Bila kes jî nebêjitin ez dê ez yê gehiştîmê û nagehetê çunkî filiklor xilas nabîtin. Hindî hind miletê Kurd dewlemend e. Ev ca gelek cara pênaseyan ne. Pênasa Kurdî. Belê belê. Em bo xelkekê dayne niyasîn. An bo bo nimûne. Ez bi va cilûberga çûme Ewropa. Belê. Di qîtarê de navbeyna Elmanya û Swîdê êkî Berîtanî kete pêşî miqabilî min rûnişte xwarê kursîk miqabilî êk bûn. Belê. Got te min Barzanî? Ne got em duşkîrê min got ji Iraqê. Got Barzanî? Zor can. Min gotî Barzanî. Heger ewî yanî Kurd. Heger ev cil û bergel ber min nebana da ji kî ve bêjte min tu Hema tu jî her wekî yekî. Ez jî wekî wî bûm. Ne şert ez derket tu herê welatê. Wekî wî li ber min bin û Santor û pantor. Santor û pantor wekî cara berê gunda gotê berê wekî te min û nûke. Ma pisyar jî îhtîmala ji min nekiriba. Bes dît ev e tiştekî xerîb e li dev wî, pisyar kir. Bes Ev jî yekî yekî keleporê înkar lê nahête kirin. Zor giring e. Bes tiştekî dî ye mamosta yanî tu dibînî ev e tenê bes e bîtin ev e hacet bît yanî cenabê te her bû te xweş e û tu pê serferazî wextê tu pî cil û bergî çî bes gelek tiştê hey bîtin heta giringtir jî bît. Evrûke welê nehatiye ku miletê Kurd pê bête niyasîn. Yanî nimûne cenabê te berî vê gavê behs kir. Straneke bît heqîqî bît ew tişt e, rastî jî bît. Bes me hema stran e û peyve min ê ji ber kirîn bo xweşiya guhê xwe yan em bêjîn bo etfa xwe heta dîmayê. Nebûye ew ku pênasa Kurdî di wê stranê de yan di wê mamkê de yan di wê serhatiyê de bête kirin. Yanî lawazî nîne tu dibêjî di vî biyavî de. Bibore çi stran ji ebedê nehatine. Her êkî tiştekî bo hey. Her tiştekî rûdana xwe ya hey. Belê. Çîdbît mubalaxe vê cetê de hat bitekirin. Mubalaxe çi de? Pa gotina stranê ye. Belê. Stran jî huner e. Huner e canibê wesfê de Saluxdana de çêdibitin mubalaxet wa wesfê saluxdana de hat bitekirin îhtîmale nav jî hat bine guherîn. Ema naverok wekî xwe dimînitin. Xisûsiyet û taybetiya stranê an çîrokê naverok e. Naverok wekî xwe dimînit. Bes çêdibitin ji dever bo deverê her yekî wekî xwe dibêjitin. Zor can. Bes naverok wekî xwe dimînit. Zor baş. Em dê vê peywendiyê wergirîn, paşî dê vegerine ve temamiyê. Bavê Aynûrê êvar baş. Êvar baştir û xweştir kekê Bilbil. Serçavên min zor supas. Fermo bira. Xêrhatina mêvanê bernameyê dikîn zor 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 supas bo te bavê Aynûrê. Destxweşiyê li bernameyê te dikîn. Memnûnê te me bira. Pirsyara min a yekê bû mamostayê. Belê. Eya heta bibe çi bû van filigloriya yê di hunermendê filiglor wekî Bijî mîsal Hesen Elî Xencerî ku hunermendekî bi nav û deng e û gelekî dî jî. Belê. Ewî gotî huner yan ku filiglor tê te her miletek filiglorî tê te nasîn. Evan filiglor meselen bijî niye ragirtî. Heta vê gavê çav bû van hatiye kirin heta vê gavê ku ew bişên berdewamiyê bidine vî filiglorî. Belê. Her ev e bû babê ayîn. Piştevaniya wan bû filiglorî bû van hunermendê Tosayê Hêja. Heta vê gavê xwe mandî kirî ka çi bo hate kirin û dê çi bo hate kirin. Zor zor baş e. Zor zor spas bo te babê Aynûrê. Belê. Cenabê te agahdarî ser hebû yanî nimûna mamostayê zor berêz Hesen Elî Xencerî ne yanî kesek bîtin bîtin qurbanî jî dayne ser filiklorî û niyasîna filiklorî û strana tu wextekê re zor bi zehmet ya filiklorî ya kurdî ya resen gotîne. Ev rûke çi bû van mirova yani em bêjîn harîkarî bo hatiye kirin ku berdewam bin ser eva kirî. Carê em ewilî îşaretê bideyin stranê. Stran çi ye? Stran çeqekî herî giringî filiklorî ye. Bî çeqê rastê jî bî. Çeqekî here giring e. Ez neşim wê dan me pêşiya gotinê di mezina yan gotinê di mezina dan me pêşiya wê. Rast. Ez neşim. Bes ev her du kî ku min îşaret bide her çende hemî çeq wêdê xwe de hatina xwe de senga xwe de ya senga xwe ya hey taybetiya xwe ya hey. Ema stran em di îşaretê de yine hemî çeqa. Bes bila dîf pisyarê te bît. Stran Her çende dijmin û nehezê di miletê Kurd gelek gelek zulm û tehdayî û stemkarî li miletê Kurd kirîn, gelek cara ziman jî lê qedexe kirî. Qedexe kirî ku zimanê xwe baxivîtin. Em hemî dizanîn di wextê Osmaniya de û di wextê piştî Osmaniya ji der li Bakur kesê netewî dibêjit ez Kurd im. Rast. Şaşkî ji keke kir ba serê xwe diviya şewqe deyna ba ser. Ne wisa bû? Rast e belê. Ku zimanê xwe ne tûriya bi kurdî baxivite neket mala xwe dana. Heta bûye egerê hindê vê gavê malê me yê Kurda deverê gelek devera li Kurdistana Bakur eyalê wan a nizanin bi kurdî baxivin çunkî lê qedexe bû eyalê xwe Neşiyan fêrî zimanê dayikê bikin. Em bêjin xandingeh nebû, rê xoşker nebû, wekî cenabê te gotî li kolanê yek baxivî ne şert e tûşî kêşe bî. Stran yê boye egerê parastina zimanî. Zor giring e. Ya boye egerê parastina dîroka miletê Kurd jî. Tu wê wextî de nivîser nebûn, rîdan û şer û şorê tu gel dijmin û neheza binivîsin kenek. Kene stran, kene kitêb, kene çîrok, kene nebûn nivîser. Ev stranbêjê tenê cihê nivîsera girtin. Cihê nivîsera girtin bi şêwê ji berkirinê di sîngê xwe de, di mêşkê xwe de ev rûdane şêwê stran parastin û dest bo destî heta gihiştiye a roja ev rûke ku nivîser peyda bûn. Şinîka nivîser yê tu wekî min û te yê çine der stranbêjekî filan rûdanê ka stranayê bom bêje an dê tescîl ket, tomar ket, an dê bêjit bi çîrok bom bêje dê nivêsît, şinîka dê çitin wê mecmû'ê ka çend kom kirîne dê kete kitêbek çap ket û kete di mekteba kurdî de, mekteba kurdî pê dewlemend bîtin. Dûr nîne ew tiştê wî wî stranbêjî gotî ew ya dirust bîtin. Dûr nîne. Çunkî hindekê hindekê teyn stranê dibêjin çîroka stranê hemiye nizanin. Dê du sê bendeka jê bêj dê betal ket. Ew nabêjine wî stranbêj. Ew stranbêje yê çîroka rûdana stranê hemiye bizanît. Ji dest bavê te serî benda ewilî. Zor cane. Wekî li ba tizbiyê ye ha stran. Rûdan benda ewilî ya duyê eleqe bi ya duyê ya dî ya dî ya dî heta digihe te dumahîkê mirov bizanitin ka rûdan çi bû. Guhdar bizanitin ka ev ev strane ser çi hatiye gotin. Ha ev e stran bêje. Ne şert e yek dengî yo xweş bîtin hema bêjit ev e stran bêje. Nexêr. Heyder Bacilû re rehmetê di Xwedê lê bin dengê wî nexweş bû. Belê. Bes stran bêj bû. Stran Çîroka dizanî. Çîroka stran Zanî vehînî wekî cenabê te. Wextê yekî stran xelet li digot ba eciz bû. Eciz bû vêca şûnî gelekî bi zehmet bû bo stran gotinê. Hin ditmana pê ve dumahêkî heta dibêjim wek verbil mesel hindeka gotibe va ma kesî ne tivengekê li vî bidet. Hinde em dimînine pê ve çi stranekê nabêjî. Rast e. Hindî bi zehmet bû. Bes gava yekî stran xelet li dev gotba hema da rabite ser çikê xwe ji kerba de da rabit wê stranê bi dirustî bêjtin. Hunermendê me yê mezin ê berî heyamekê çûye ber dilovaniya Xwedê, Xwedê jê razî bi cihê wî biheşt bît. Mihemed Pîro. Rast. Stranbêj bû. Strana bi dirustî digot. Wextê tu rînişte dîwanê jî çend stranbêj hazir bana, ber kesê jî nedidana kî strana hatba gotin ewî jê werdigirt. Lê vedigera. Rast. Stranbêjin ev e. Ji ber hindê ez dibêjim em wekû miletê Kurd. Em qerdarê di va stranbêjan în. Rast. Em qerdarê di wan în çunkî dîroka me ya parast. Zimanê me parast. Zimanê parastî. Ev ca wek nimûne Hesen Elî Xencer wek karê wî stran û stran parastî çûbû nehatiye kirin. Ew nimûne bû anî. Bû nimûne. Bû nimûne. Manê em ji bo nimûneyê dibêjin. Wek ku karê wî stran gotin û stran parastî çûbû nehatiye gotin. Eva bo hatiye kirin şiklekî dî bo hatiye kirin. Zor baş. Em dê va peywendiya wergîn û Şiklê dilsoziya wî bo kurdî niye. Zor baş. Êk ji biraderê hêja ez bijim yê cenabê te jî digel me bes bila ew jî bîte mifacee wekî ku cenabê te bi me mifacee çêkirî. Em Mewlîdê kak Bêwarî wergirîn. Kak Bêwar êvar baş. Elo merheba. Ser çavên min kak Bêwar. Êvara hewa xweş û. Ser çavên min xweştir. Me pirsiyareka heyî ji Seydayê hêja. Ser çavên min. Memnûn herê sax bî. Bi re'ya min Xwedê ji we razî bit herê sax bî. Kerem ke kak. Re'ya min hendekê dihatine di nav filklorî de yanî ne ji hejî filklor e diyê me. Min nevitin ez navê di wana bêjim. Zor baş e. Yanî filklor tiştekî gelek û gelekê pîroz e. Belê berdewam be. Min divêtin yanî wekî lijneyek wekî tiştek rêkek bi wana bihête danan ne her kesekê ya îmkaniyatek hebe tiştek hebitin zirofî wî yê xweş bitin bêjin wela ez ê bi dewrê filkloretiyê rabim. Zor çi. Zor zor spas bû te kak Bêwar memnûnê te me. Lê Haşim bû salî wergirî. Silav û rêz êvar baş mamosta. Serçava bavê Diloyî. Xêretneka germ berêz hêja babî diyarî mamosta Ebdulezîz kî. Zor zor spas. Rastî em gelek keyfxweş bîn ku wextê mamosta Ebdulezîz şaşa derdikevit gelek sebrê me pê diçin. Sohbetî dî hemî stranin bû me û hemî xweş in. Xwedê hemî serhatîne. Memnûnê te me. Bi Xwedê wekî mamosta ji me çêtir dizanit. Rastî komeka gazindaya hey ya stranbêjên filklorî her ji biçîka bigire û hetiya mezin e jî. Mixabinî ve ez dibêjim eger rewşenbîriya me pisyara gencan neke pîremê ji pa Xwedê efî ke. Di Mehmed Pîro çû, Şikrî çû, Xelîl çû hemî dê çin. Mana we ye. Ekîd e. Bavê diyarî baş e tu we hîn weko nivîserê di me hîn ê pêşwaziya xelkê dikin hîn biza ji me şehrezatir. Baş e ev gencên wir radibin hîn bo çi pisyara van gencan nakin xwedê kî keltorê me parêzit baş sibay de kî cihê Xelîl Bakozî girit sibay de kî cihê Mehmed Pîroyî girit baş e ew her çûn xwedê wan efî kir. Bes tu çi dibêjî eger lijneyeke kabrayê gotê an lijneyek hebit an dîvçûnek hebit lê bigerin gencê te heyîn dengxweşê te heyîn ma eger dengê min çend xweş bit min guhdariya strana nekir û kesê ez neelimandibûm û kesê negot te xelet got an eve dirust e ma ez ê çawa min stran bêjim xwedê ena min stran bêj. Rast. Vêca bi rastî jî gazinde gelek in. Hêviya me ew e bi rêka programê we silav bidin bo hemî hunermenda. Memnûnê te me kak Haşim. Heqet ev rûke hindek kesî. Ev qes û gazinde hîn bikin taybetî bavê diyarî diket. Bibin bibin cihê hindê xelkek avêt berpirsên me ku pirsyarê ser vê şolê bikin. Çikê keltûr em kurd bêjin keltûr enî nasnama miletan e. Wextê nasnama miletê me bo çend pirsyarê nasnama xwe nakî. Belê. Yanî ev rûke bi mixabinî ve. Min rêza wî bo hemî stranbêjê tevçerx. Gencek dirabe dibêje ev straneke filklorî ye, straneke dawa e. Her kelîmekê ji erdekî kî tê re ne pirsyarayekî wek mamosta Ebdulezîz kir, ne pirsyara kabrayekî şehrezad kir babo ez ê vê stranê klîp kim. Eve dibit dibit erşîfek ser hesaba miletê me ye sibehî dê hinek jê girin. Baş e ma çawa çi dibit? Malê lazim e lijneyek hebe, pirsyarek hebe. Ez min nevê ez gelek dirêj kim. Heta siza hebî. Çavê te maçê dikim û silav bo hemî bînera bi taybetî. Çavê Mamosta Ebdulezîz maç dikim xoşhal bîn ku dîtina wî li bernameyê jî bi xêratina we hemiya dikîn. Zor zor spas Mamosta Haşim bo peywendiya te. Spas bavê Diloy. Kak Bêwer li Silêmaniyê bû peywendî dikir. Behsê hindê diket ki hîn bîstin hindek kes Kak Haşim jî her heman tişt dibêjîtin dîmayê de. Hindek kes ev rû ke hatîne di nava biyavê filiklorî de filiklor herimand. Bêserûber kir. Stranê çêdiket wekî xwe yê çêdiket. Stranê çêdiket pisyara xwe bi kesê naket. Êkê wekî cenabê te naket herê filan kes, mamosta ev strane, ev peyve çend dirist in. Ez dişêm kîrê de destkariyê bikem û di kîrê de çênabît ez destkariyê de tê de bikem. Ê dibîtin hindek erda rêka destkariyê hebît bes hindek tişta xwedê tu dê çawa peyva gorî yê straneka filiklorî. Yanî kes evrûke boçî wisa Hema bêyî êk rêkê lê bigirît mamosta wisa filiklorê feqîr e ku hemî kes bi xwe bişênê. Destxweşiyê lê dike bo vê pirsiyarê. Ez bêjime kak Bêwarî komkirina filiklorî her kesekî şiyan hebin kom ket em destxweşiyê lê dike. Tiştekî pîroz e. Destxweşî lê dikin. Çunkî ew yê bizavekê diketin ku tiştekê ji mirinê qurtal ket. Komkirina folklorî bila bête komkirin bi çi şiklê hebîtin, bi gilêj ve, bi zîwan ve, hem bi her tiştek ve bila kom ket. Bes tiviya layenek hebîtin ewî gilêşî muxil bêjî ket. Gilêşî bidete rexekî û genimê sor bidete rexekî. Û heker nebît. Eva kurt û kirmanc min bersiva wî da ya ji min ve. Û heker nebît mamosta gencê tu wisa dê zêdetir bin. Nê ha ev vê gavê ewa tu dixwazî me gelek ya li dîv kiriye gazî. Maşallah. Wekî ev diçin hema bersiva Babê Diloy jî de. Haşimî jî. Baş e kekê Haşim Babê Diloy heyte xwelî bi hejê wergirî ma ez çi xweliyê di bin xwe re bixavim ez bi sifet çi tişt ez biçim dîv cona genca bikem nê ez nizanim dê ma xêl nabêjine min tu çi tiştî tu tu dîv çona vî karî dikey ma bizmar dîwarî çi tên hema bi xwe bi xwe heke çek û çekê lê neden. Lê divê çekûcekê li bizmarî din da dîwarî biçît. Divêt hindek mirovî han den. Divêt piştevanî hebît kekê bilbil. Divêt alîkarî hebîtin bêj te êkê wekî min êkê wekî te dîvçona filan tiştî bike. Yanî Ez bi çek kes kes bê çek naçite şerî. Mustehîl e. Şerê vî tiştî ji çi dişte? Derav e. Meznayê gotî şer bi şîr, bazar bi dirav. Zor can. Ev ji bersivakekê Haşim. Ev bersiveka em bijîn ya hemî bi delaîl bû mamosta ya bêhêla hû gotinê mezna lazim e ser bînî. Zor can e. Mamosta yanî kak Haşim jî dibêjî tu cenabê te jî û gelek hemî birader jî dibêjin yanî evrûke emr û ecele tebîî rojekê dê mirov mirî çimku rojekê mirovê hebûyî. Kesekî wekî mamostayê ji zor berêz û Xwedê jê razî Nadir Spîndarî giyanê xwe ji dest dat û herep nava hindî tevê tu dê nava înî. Eve serwet û samanê filiklûrê kurdî di berîkê di va de bû, di geriyê di va de bû. Mirin êkê ji me du qelem jî li wereqekê nedane di gel rîntexarê filan kes herê çifte ye. Yanî min êk dîdar gel Xwedê jê razî Nadir Spîndarî kir. Em rûniştîne xwarê, kasêt hemî xilas bû, bes yê bes yê çêrokê dibêjît. Hêşta êk bende jî negotiye. Yanî ev çêroke jî cenabê te dibêjît ji valatiyê nehatîne. Hemî stran wextê çêbû ji valatiyê nehatiye strana Filipî. Baş e em bo vê vê xala lawaz çi bikeyn? Li ev rû kewê ve jî em şên bi xwe rabigehîn îlacekê li xwe bikeyn. Mezin dibêjin peşêmanê nîva rê jî herî baş e. Baş e. Bes ez bawer nakim em nîva rê jî peşêman bîn. Çunkî ya cara gotî em çi kunal pirê nabînîn. Yani çu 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 bawadir nînin. Ku em peşêman bîn û li folklorê xwe xwe bikeyne xwedan. Te îşaret bi Nadir Spîndarî da. Va Nadir Spîndarî, Heyder Bacilûrî, Îsivê Ebo Xorta, Îslam Qarqar Ravay û Îzzet Bacilûrî û yêdî û yêdî û yêdî ev vê gavê pê ve çîn dê va tizbiya xilas yên ev ê çoyîn çoyîne ber rehma Xwedê her yekê xizîneka bin ax kirîkekê bilbil. Her pîremêrek, her pîrejinek çi stranbêj bit yan ne stranbêj bitin wextê weger diketin Dinyayekê li gel xwe bin ax diket. Mixabin, sed mixabin. Em em vê re negehiştîne çend pisyareka ji pîremêrekî wisa bikeyin yan pîrejineka wisa evê dinyadîtî, evê xudan serbor, tiştekî jê wergirîn û binivêsîn û tewsîq keyin, bikeyne tiştek ema bimînîtin. Zor can. Eve jî hemî dîsa zivirite wê çendê bo nebûna cihekî taybet bo vî karî. Mixabinî ve. Mixabinî ve. Eger me cihekî akadîmî heba yê parastina filiklûrê kurdî bîtin ebrûke me jî gazinde nekiriba. Nexêr me dest xweşî kiriba. Em dê va peywendiya jî wergirîn. Êvar baş. Nêrgis. Nêrgis êvar baş. Nêrgis fermû. Baş kak Bilbil. Serçavêd min zor zor supas. Wala ez dest xweşiyê te dikim bo va bernameyê te qeşeng û ciwan. Zor zor supas Nêrgis xan. Xêratina mamostayê dikim. Zor zor. Rewşeke de bernameyê bi rastî. Memnûnê te me. Ez hêvîdar im ku her wisa. Palpiştiya miletê Kurd bikin çimku miletê Kurd heta fiklorê wî nemirîtin. Kesanê wekî mamostayê mêvan kin ku piştevaniya fiklorî biketin. Zor can. İnşallah dê xizmetî keyn. Memnûnê te me zor zor spas ya li me bêt ane ya xwedê ev texsîr. Palpişta gencî bikin çimku fiklor dane mirî manê. Zor can. Zor zor spas bû te Nêrgis xan. Mamosta Abdullahî dê wergirîn. Kak Abdullah êvar baş. Elo êvar baş de. Baştir ser çavên min. Selam mêvanê te dikim û destxweşî li bernameyê te dikim. Zor zor spas. Fermo bira. Elo êvar baş. Elo. Belê bes çek dengê televizyona xwe kêm ke kak Abdullah ji telefonê guhdarî. Belê mêvanê te dikim. Zor spas zor spas fermo bira. Destxweşî li bernameyê te dikim serkeftî bin. Memnûnê te me bira. Belê min pisyar pê hene. Belê. Pirsyarekê helbet folklorê kurdî û keltûrê miletê kurd. Boçê piraniya xelkê xelkê me girîngî pê nadetin. Girîngî bi folklorê navê de dan piraniya xelkê me behra bide. Û pirsyara duê jî boçê kitêb pirtûkê folklorî di nav bazarê. Boçê hemî navine pirtûk û dikevine bazarê ber destê xwendinkaran. Zor zor spas bo te. Xelk dê bêjî ten henî vê gavê wekû nimûne hatiye mamosta henî xelk tu dê tiştekî bêjî dê bîşte te tu gelekî kevnî heqe te li cihekî filiklorî parêzin henî bi xwe serbilindî jî vedbînîtin. Kak Ebdullah dibîjtin xelk giringiyê pê nade. Dê çawa xelk giringiyê pê de wextê dibîşte te tu bo cihekî filikloriyê başî ema bila te bidan newêrî xelk bên sehkene te yanî bi kêmasî ve sehdkene filiklorî. Kê gote xelkî hînê bi kêmatî ve sehkenê hosa bi sivikî ve sehkenê taybet heqîqet texa genca. Her nizanî filiklor çiye du peyvêd kurdiyê diresen du tiştêd kurdiyê diresen dev bêje dê vê axiftinê dê vê em bêjin rêkê sere deriyê digel mirovî ketin. Ez bi mixabinî ve dibêjim bi wan kesa ew ê dibêjin tu yî kevn î. Tu yî kevn î belê belê. Babê wî jî kevn e. Rast. Bapîrê wî jî kevn e. Ew jî dê kevin bît. Ew jî dê bite kevin eyalê wî jî dibêje tu kevnî. Bes ew ê noker rêzê li bavê xwe û bapîrê xwe digirîtin eyalê wî jî dê rêzê paşê li wî girît. Em mixabin. Heke filiklor neyê kevin bît nabête filiklor. Her filiklor nîne tiştek niye. Her filiklor nîne. Dê were vê gavê mobaylek duhiya hatî bûm ke filiklor. Gelek niye ha. Lewma lewma filiklor e çunkî kevine kesin zantiyê kê ye. Kî xudanê wê ye. Ha hingî bo miletî dizibirît. Her tiştekî xudan hebît nabîte folklor bila heskê emrê wî 300 sal bît. Bes heke tu bizanî ya kê ye nabîte folklor. Zor can. Me behsê strana kir mamosta yanî eva strana heqîqet wekî me gotî bi saeta dê rûyn te xarê bes hema em bêjîn dê ser stranê axivîtin û ka ev strana çawa çî bûye û çawa çênebûye. Sehke şaşên me yên em bêjîn TVya Çîrok gelek mişene yên heqîqet ez dibêjim yên bêtam. Belku ser me hesêb jî bît bes yên bêtam in. Bûyne drama li şaşa derdikevin bi saeta eyal û jin ku em hemî yê li pêş rûniştîne xarê. Edetêt me kes nezanî çi lê kir. Kesê nezanî rewişt û tîtalêt me çi lê kirin. Hemî têk da. Tiştek neyê me bû neyê civakê me bû hate di nav me de. Erê me jî ev tişte nînin, ev strane nabine heman drama bêne ser şaşêd me. Xizmeta xelkî bikin. Her eve bît bêjî te wî gencî kakê min neyê kevne. Eve tişteke reseniya te di vêrê de ye. Em şêne bi rêka van stranên cenabê te gotî vê drama biyanî la deyn tiştekê xwe bi xwe çêkeyn. Mêrxasiya kurdî çêkeyn, eşqa kurdî çêkeyn, viyana kurdî bo welatî çêkeyn. Te tiştekî kevin gelekî na bîra min çikatiye wextê li mala zelam kom dibûn me ji guha xwe daye çîrok gotinê. Çîrok wextê digotin çîrokbêj hebûn, rewanbêj bûn, qesexweş bûn. Hindekî ten çîrok çîroka dibêjin mirov dibe ret nivit. Rast. Berçî çunkî bi zewq naêxîtin hesta guhdarî ew ê ku guhê xwe de tê rîniştî na rakêşîtin. Sirincê na rakêşîtin. Dê di ber rext xewçîtin. Bes heker te wisa got, tu xudanî êkiş êkiş kesanêt bi rîdana û bi kiryara rat binit wê çîrokê de. Xudan dê guh mecbûr bit guhê xwe dê çavê xwe perexînî deke xewayî jî bêt. Çavê xwe perexînî dê guhê xwe de tê. Ew çîrokê te wisa hatine gotin da geh te cihekî da li wêrê rawestit. Wekî muselselê televizyonî da bêjtin em dê ev şeve li vê re rawestîn direngî ye, şevek dê em dê dest bikeyne ve. Şeva paştir jî ji da muselselekê jê bêjtin da dîsa rawestit. Wekî muselselê televizyonî damînî. Damînî çend şeva heta çîrokek xilas kir. Erê tu xwedê heke wa çîroka heke bikene film. Kene muselselat çîrokê me. Rast. Ma ji va xweştir nabin evêd mudeblec, evêd ku vê gavê alemek hind pê ve muelleq bû. Yan me nînin hîn çûne te eveyna. Baş e te te dinyayeka folklorî ye hey. Te parê dinyayê eve kirî. Û tu dê bo çi hind qeder parey lê dey bo kiryarê û tu tercüme bikey û dublaj bikey zanî çend pare lê çin. Dinyayeka para lê çîtin. Baş e wî parey tu bo nadeye Mumesilêt xwe hem dê pê êne xwedankirin û hem dê bo te tiştekî can, dramayeka can dê înitin. Tu dê erist. Û milkê te. Bes bo kê dibêjî? Kaxeza rîvî ye. Kaxeza rîvî. Ne kes dixwînit û ne kes guhê xwe dide. Em dê piştî va peywendiya behsê hindek em bijîn serhatî û gotinên wekî vê gavê cenabê te gotî dibît bo min ya êkem car ez gulê bim kaxeza rîvî. Paşî dê berdewamiyê deynî. Elo êvar baş. Mamosta Salim Dihokî hunermend. Fermo mamosta. Êvar baş. Ser çavên min, ser serê min. Ez xêr hatinê mamosta Ebdulezîz Babê Diyarî dikim ez gelek û gelek. Spas. Bilbil. Belê belê fermo gel te me mamosta. Piçek dengê televîzyonê kêm ke ji telefonê guhdariya me bike. Dibêjin sed gotin gorî kiryarekê. Rast e. Belê belê belê. Dibêjin sed gotin gorî kiryarekê. Çendîn cara ragihandina li gela erda me ev tişteyê gotî. Kes min nedît wekî Kak Evdilezîzî neke em methê twît kin. Kak Evdilezîz Xeyat Dayîmen xemxorê folklorê kurdî ye. Belê. Bes heta nûke kadirek di ragihandinê de me nîne. Wextê hunermendek dimirit, şnîka dibêjin ax Heso Cizîrî mir, belediyê veşart. Belê. Kak Mihemed Pîro çû, şnîka dibêjin Mihemed Pîro. Heta nûke çi nehatiye kirin bo folklorê kurdî. Me mozexaneyeke folklorî ya hey, çar deholê pê ve. Û çar gopalê pê ve li wê rê moçexwar zêde zêde yê li wê rê moçeyê dixwin heta noke çi bo stranbêj yê kurdî nehatiye kirin kak Ebdulezîz bizanitin cihê şaşê Heyder Beşerî nebitin çike cihê şaşê de rînte xwarê hindek program yê têne kirin di televîzyonan de em ê dibînin yanî em gelek gelek xembar in kak Ebdulezîz wî tiştî dibêjit ha Bes dibêjin ştemerdî neke hîvî çîv dermanê çîv û zor spas. Zor zor spas bo te mamosta Salim. Em dê kak Aydinî jî wergirîn hevalê berêz. Alo bira dem baş. Baştir ser çavên min. Hêjayîkê ez xêr hatina mamostayê zor berêz Ebdulezîz Xeyatî dikim. Zor spas. Çek dengê kak Aydinî bilind ken hevalan. Belê fermo kak Aydin. Navê û vê programê cihê serferaziyê bo me hemiya wek temaşevan em bi Dengê wî û çîrok û serhatiyên wî ciheke girîng ê hey nav dilê hemî Kurdan de xaseten li devera Badînan. Me dît salên borî dîsa mamostayê çend xizmeteka mezin a jî û hêviya me ji van kesên berpirs ji folklorî çi çîrok be, serhatî be, strana folklorî be, koleksiyon xwedan ya folklore berdene be lê cihê mixabinî ye bike wek cenabê we amaje pê dayî. TV'yê me tenê mayne te helaqên filmên dublajkirî yên Tirk xeyrî Tirkî ji bigire jin axirî. Ev hunermendên me dengê di wan wisa xweş û zelal û bê aletek muzîqî li gel dengê wan bin. Dengê di wan a gelek aletên muzîqî jê derketin ji folklorê Kurdî me nebitin em serek dîwana we ji dirêj kir. Da em guhê xwe bidin mamostayê zor berêz Sehat Elî Silêman û dem baş. Kak Aydin dîmahîk peywendî bo hevalan. Mamosta, Mamosta Salim bêjîtin stranbêjên me kaniyên me hişikit bin paşî em lê zivirîn. Yanî nimûna tînît. Gelek mirîne paşî em bo ax û axînka ratêlîn. Rast e piştî mirinê em axînka ratêlîn û wî haletî jî wî demî me çi mifa kir? Heger wisa neba, mezina nedigot Haşa paşiya mirî bi doşa ve. Ev xwe bi şekilek dî tête gotin bes ba. Şaşe ye û televîzyon e, ez neşêm bi duristî wê gotinê bêjim, daxwaza lêborînê dikem, da xelkek nebêjte min nabêjin paşiya mirî. Ez dizanim çi dibêjin. Belê. Bes. Û tê gehiştin hev. Bes tê gehiştin. Belê. Ez ji qesta mezina nedigot paşiya mirî ev doşa ve. Dê mirî di şinîka dê methê tî diket û ma zelam bû, ma mêr bû, ma camêr bû, ma î merd bû, ma nizam çi bû çi berî hingê te nedigot. Kes pisyarê lê naket saxî bînê. Bes piştî çûnê xabin û Behsê muzexanê jî ketin heqet bi lawazî li qeleme de bîstin du dihol û du sê gopalek bi wêrê vekirîne xizmeta filiklorê kurdî nekiriye. Cenabê te wekû filiklornas tu dibînî rolê muzexana filiklorî li Dihokê çi bûye di parastina filiklorî de bi giştî? Muzexane wekû nav Bo parastina kel û pelê folklorî û keleporî ye. Keleporî ye. Belê. Vêca ka ew muzexane hemî tişt bi xwe ve girtiye ez nizanim rastî. Tiştê nebî cik tiviya bi dete çêkirin. Tiştê nebî di muzexanê de tiviya bi dete çêkirin û bikete di muzexanê de. Ne hema her tiştekê bi dest ketê bi tenê. Tiviya tiştekê li ber destî hebitin bi dete çêkirin ew tiştên neyî. Zor çi. Wekî dî ji stavê muzexanê ez nizanim bi çi cor e. Rast. Ka karê wan çi ye ez nizanim. Ka şarezane vî biya vî de yan ne. Heke tiviya ew ew stavê li wêrê kar dikit herêkê di biyavekî de Zor çi. Şehrezayek hebîtin da wî wê şehrezaya xwe de xizmeta Folklorî bike. Min gotî dîma hîk peywendî ye bes ez neşiyam biraderek ma li ser hêlê û nedane. Bes ez dibêjim dîsa em nagehîn tiştê me divêt em bêjîn yanî zanî ya tîr ya dibinî ma îcara mezina gotî. Zor baş em dê li vêrê mamosta zanî em dê behsê çi keyn. Me mam ku serhatî hene. Me tiştê wisa heye li dîwana tête gotin û dilê mirovî gelek pê xweş bît nimûna vê gavê wextê cenabê te behsê wereqa rîvî kirî heqîqet. Yanî em şiyanî neva bi xwe wekû nimûne di jiyana xwe de bi kar bînîn yan em dişên bi kar bînîn ku em mifay jê werbigirîn? Kekê Bilbil, Folklor manê min gote te deryayeka bêbin e. Folklor gelek çeq û tan e. Folklor stran e, strana ya dîwana. Strana lê ya ya dîlok ya hey ya dawet û şehyana, mamke, hoz û berhozên, heyranokên, gotinê di mezinan in. Ev hemî çiqê di folklorî ne. Wextê em dibêjîn mezina çi bû biçîka nehêlaye. Zor giring e belê. Te li destpêkê îşaretek pê da ne ku ew e Em dixalî ne çi bo me nehêlaye. Nexêr. Çi nehêlaye bo me negotî. Û me xelet bi xwe şil û vekirî. Hemî di buwara de, di hemî layenê di jiyanê de tiştê bo me gotî, amojgariyê didayne me. Bo nimûne ez bêjim te. Bo nimûne. Belê. Bo aborê, bo îqtisadê. Ku vê gavê em keftîne di vê qeyranê de. Çi gotiye? Xabora bi abor e. Xabora bi abor anku çend mişe bo te bêt. Bes. Aborê tê da. Hêdî hêdî. Da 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 tu subahî nemîniye mehdil. Belkî subahî ew xabor kêm bû. Baran nehatin, befir nehat, neheliya, av zêde nebû. Kêm bû. Belê. Bo nimûne. Bo sulhê û pêkhatinê û got mezina çi gotiye? Heta kuştin xwîn, xwîn. Yê gotî heke çavê te kore bû, çavek te kore bû, destê xwe bide beriyê dî. Yanî ber belayê ve neçe. Êk çêbû nekine dû. Neke dû. Neke dû. Her êk hate kuştin, her êkî serê xwe dane. Neke dû. Çunke heke bî dû dê bite sê paşî û dê bikêşît. Bo başiyê û xirabiyê çi gotiye? Başiyê bike û bi avê de berde. Xêr xudanê xwe diniyasît. Rast e. Xêr xudanê xwe diniyasît. Bo arêşê navxweyî, xwebixweyatiyê yê xwînê bi xwe, xwîna mirovî. Nabêjin xwîn nabite av. Belê. Ew kêşê navxweyî ne. Çi gotiye? Yê gotî tifa ser evraz e. Rast. Ke arêşek çê dibêt, baba nê tifa ser evraz e. Ma dê çi lê kem? Her dê bo min zivirît. Rast. Yan destê binberî ye. Belê. Destê binberî ye. Kêşim, dê xurmiçî dê xwîn jî. Nekêşim. Nekêşim, her rişî destê min di binberî ve. Bo eşqê çi gotiye mamosta? Hevrikiya. Kes nebêjte me te negot. Bo hevrikiya jiyanê. Belê. Û dinyadariyê. Yê gotî hevrikêt mêra mêr in, yêt maqîla kirmancêt têr in. Yanî mêr hevrikiya mêra dikin, xweşmêr hevrikiya xweşmêra dikin. Bes ê maqîla. Bes kirmancê têr jî hevrikiya maqîlî diket bo nanê xwe. Rast. Em dê peywendiyekî Ez dê xilas kim. Bila. Dê peywendî wergirin. Babê Newzadî ji mêj e ser hêlê me got Aydin dîmayîk peywendiye bes diyar e em neşiyayn û mal ser hêlê. Babê Newzadî kerem ke. Spas çawa dikim. Zor zor Êvara Badînan Êvara Badînan êvareka xweş e. Memnûnê te. Xêrhatina birayê xwe Ebdul Ebdulezîzî dikim. Zor zor Sax be spas. Bername hinde xweş. Telefon hesil nabin çunkî Ebdulezîzê hêja ye. Memnûnê te me. Kak Ebdulezîz. Belê. Belê. Wezayê te çi ye kak Ebdulezîz? Pisyara rewşa te diket. Ez jî baş im elhemdulillah Xwedê ji te razî bit. Spas bo Xwedê. Tu çawa nî wezayê te çawa ye? Memnûnê te me. Ez gelek baş im elhemdulillah. Xwedê te baş kir. Te ez nas kirim Husnî Asmî, Rêveberê Radyoya Aştî. Kîşk. Ebû Newzad, Babê Newzadê Rêveberiya Radyo Aştî li Zaxo. Ser çavê min, ser serê min. Tu ezîz î. Tu çawa nî bira? Memnûnê te me, çavê te maçî dikim. Destxweşiyê te dikim, ev şilove kirinê hinde xweş. Her sax be inşallah. Û min min tiştekî gelek gelek giring giring ji te bihîst, wextê te gotî ev çîrokê me yê kurdî, ev ê ku hinde çîrokvan e, êvariya xelkê berê rêjto xwarê li koçk û dîwana. Mîna Ebdilê Şemdînî rehmetî. Aha Abdullah Sofiya Rahîmê. Ah. Wextê rêniştin çîrok gotin min wî wextî gelek çîrokê jê girtî. Vêca min ê nivêsîn bes kes nîne bikit bikit ne kurte filmek ne dirêje filmek ne pîtekî pê nadim. Û bernamê te gelekî xweş e ez hes dikim berdewam. Berdewam mêvandariya te bikin bo van şirovekirina spas û spas. Memnûnê te me babê Newzadî. Zor zor Xwedê we bihêlît inşallah. Zor zor spas bo te mamosta. Zor zor spas bo babê Newzadî ji mêj de ser hêlî bû. Belê mamosta. Bo pêk înana taban eve her bi warekî ez nimûnekê bi tenê dînim heke gelek nimûneyê sadayê heye. Gelekê tayn. Bo pêk înana xêzanê mesela yê gotî jinê nebijêre esil xêr e. Ne bijî île pileqîşa filan kesî bi to an filan binamal bi to an filan eşîret bi esil xêr e heke xêr tê de hebîtin hemû Kiça kê bî dirist Kiça kê bî dirist e. Bo camêriyê û dinyadariyê yê gotî yan nanê te genim yan zarê te genim. Yan tu mirovekî nandeh bî yan ezman xweş bî. Ezman xweş bî. Bo pêşçavwergirtina qenciyê anku qenciyê êkil te biketin tu li berçav wergirî. Meselên yê gotî ew kaniya te av jê vexwarî bera naavêje tê. Maşallah zor can. Naavêje tê de. Bo serweriyê bo serweriyê serweriya miletekî, serweriya qewmekî, serweriya eşîrekî, serweriya aîlekî yê gotî yê hêştira xwedan ket divê serdera xwe bilind ket. Rast. Yan yê gotî yê nanî li tajiya diveşêrît dê bi desta li nêçîrê geriyêt. Giring e. Bo mirinê ê gotî mirin kerê beqalan e û li derê hemî malan e. Ev gotine ji ebesê nehatine gege bilbil. Ev mirovê berê gelek bi aqil bûyne ev tişte hatiye gotin. Hemî jî bi şêwê hozan hatîne, bi wezn û qafiye ne. Rast. Mamik bo çi hatiye? Taban me negot gotinê di mezna bo çi hatîne. Rast. Gotinê di mezna bi dehan, bi sedan kêşeyê hatîne çareserkirin ya bûye yasayeka civakî di nav miletê Kurd de tu wextî de kêşe pê hatine. Ne hewceyê çû mehkema were ve hove bû. Rêspiya ev şola da êk gotinê wekî min gotiye te çavekî te kore bo destê xwe bide beriyê dî. Xelkî goya xwe dida mirovêt mezin berê vê gavê wekî te gotî dibêjin te tu yî kevn î. Kevn e. Tu yî kevn î. Rast. Ev e bo yasayê hatibûne çêkirin. Mamik bo taqîkirina mêşkê mirovî hatîne çêkirin. Zor giring e. Heta çi radde mêşkê te kar diket. Meselen merbêne merbêne du destin du pêne qaliba û ruh têne. Çi ye? Dê tu hizra xwe bikey çi tişt e ev e? Mebest meşk e. Rast. Du dest û du pê dipêve û qalibe û ruh tê danîne. E. Hînî mînî yê li bin kînî ez dibînim tu nabînî. Çavêt însanî ne. Fîkavê ez çavê te dibînim tu çavêt xwe nabînî. Rast. Yê di bin evî diyê de mijîlankê te ve yê teşbîh kirî bi kînî. Rast. Yê di bin kînî ve. Ez dibînim bes tu nabînî. Tu nabînî. Meselen hoz û berhoz bo çi hatiye çêkirin? Bo bo weribandina ezmanî, bo şidandina ezmanî hat hatine çêkirin. Bo nimûne wextê dibêjtin cerikê rînî yê li pişt rîlê kîş rîlê rûyla rihil aliyê rê. Ka sê cara li serêk bêje, heft cara li serêk bêje. Da ezman şidiyet. Behra pitir eva bo biçûkêt ezman dikevin. Ezman dikevin. Da ezmanê wan a şidiyet. Zorbey jî li rêt xelet bûn. Şelê sêv ne ne gelek peyvê te gelek pîtê te. Şelê sêvoy şeş gez in. Şeş gez şelê sêvoy ne. Dika sê cara serêk bêje ê gelek av zehmet e. Bes pa çi ye ezman pê tê te şidandin. Meselen heyranok bo çi hatîne? Zarê evîndara ye. Bendi tavidine ber ê kuduk. Nêr û mê, kiç û kur. Kiç û kur. Û gelek yanî wekî min gotiye te dîlok bo çi hatiye çêkirin? Şahiya da şahî li ber bêne kirin. Hindek tiştê aşiqa jî û me bêje mamosta da dilê wal me nemînît. Evca kekê bilbil heker stran neba Rast. Dîrok da berze bît, ziman da berze bît. Heker mamik neban tefkîr û hizra însanî wekî vê gavê şol nedikir. Hoz û berhoz hey wekî min gotiye te bo çi tiştî ye. Gotinê mazna nebana îhtîmale sed kêşe da di nav miletî de çêbin û da da kuştin û xwîn rêtin û da berdewam bîtin. Dîlok neba hozana klasîk nedibû. Bo nimûne ev hozana klasîk a vê gavê eva eva ya dibite stran ya dibite stran. Stran bi xwe neba hozana serbest nedibû. Temaşe ye ez rê xwe tê da bike. Heke sîra bi sîra neba ev rike ez te şiyan straneka ya ya deme stranbêjekê hozanekê çêkim demê ku te stran. Rast. Yani bo nimûne min gote te. Zor baş. Xilasna bit folklor vêca ka kerem ke. Walahi min bes biya heker hindek tiştên em bêjîn heyranok baye hindek gotinên hosa bane yanî yên ser zarê aşiqa baye dîmahîka bernameye jî da dilê wana jî meremît bîtine di nava folklorî û strana kurdî jî de eşq jî ji here cihên Tiştek dî ji min diya ez îşaretê pê bidim kekê bilbil her çende ez nizanim te nekiriye pisyar an Bît me wext nema te wext nema bîtin ez daxwazê dikem Mil. Û ji dil daxwazê ji hêt peywendîdar dikem waneka folklorî li qutabxana zêde kem. Ji pisyarên me bû heqîqet bes demê me hin. Çunkî vê gavê cihêlê me yê yê serdem jî hinek tişta dibêjî dibêjin eve miş nîgolê bû. Nîgolê nebûye rast bêjtin. Golê nebûye. Biçîk heke ji biçîkatî hindî biçîk e kasêta xalî ye. Heke bilbil. Te çi bivê tu dê ser secil key. Te çi bivê kasêta xalî dê ser secil key. Divêt waneka folklorî li xwendingeha hebîtin da biçîk Kertê perwerdê da. Biçîkatiyê ji biçîkatiyê wî tiştî wergirit da bimîn te mêşkê wî de heta mezin dibîtin. Subahê ew jî hindekî dî cîlekî dî perwerde kir. Zor can. Heyranok te got. Belê. Her çende wextê me jî ço xilas. Belê xilas wextê me du deqîqeyên may seyda. Vêrê dibêjit kiçkê dînê bakek hat û bakê dila, agir ber bû baxçê gula, piştî bejna bilind destê min naçît çi paxila. Kurko dîn û baraneka bşipî têt, heyranê delal ber bi xanî têt, heke deyka min got ew çi ye, ez dê bêmê kêtike li bêhna goştî têt. Kurko dîn û kurê me tê, tu şekirî li nav şerbetê, babê min evdala Xwedê gawir e min nade tê. Gelek cara nifrîn yê kiçayê li babê xwe kirîne ku dibêjtin babê min o qurmê benê bibine serê girê henê agirekî sor berdenê heke nesot bivirî benê. Maşallah. Yani eve qîmeta wefadariyê û eşqê ye ya serdem tu wî serdemê. Seyarek hat û her çend ev ez naydanim heyrano çunkî seyare bi navê folklor nîne. Bes bîdin wî demî seyare behsê. Seyarek hat û. Şileşîn e, navê şofêrî Şemsedîn e, tu bi Xwedê key hêdî here birînê di lawkê min neyêşîne. Diyar ey birîndar e çi. Rast. Çi şevşev e şeva min e, takê lihêfê rake were bine, kurkodîno yan girtine û yan kuştine, yan fermana serê min e. Heylal min ê jarê zozan ya di ber me de, Pepûkê xwend û goyînê deng veda, Heyranê min, heyranê min ê delal nesaxe weyla korê ez ê min sera neda. Heylal min ê keviyêt sera cotin, kulîlkêt çema sirê sotin, şahidêt min û bejna bilind, her du çavkêt heyhotin. Êka dî û xilas. Heylal min ê keviyêt sera sêne, el kulîlkêt çema sira Xwedê ne, şahidêt min û heyranê malê Melaîketêt Xwedê ne. Heyranok xilas nabin, êk dikevte dûv êkê û ew tavê te ber wî, ew tavê te ber wî, daxwaza lêborînê dikem wextê me ji nema. Min hez kir demjimêreka dijî heba. Bes birader dibêjin xilas, xilas. Min hez kir min serhat yek du jî got bona bes pa wextê te Mamsa zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Heqîqet rûniştinê digel te cihê serferaziyê ye bo me. Memnûnê te yîne û Xwedê îşala jiyê dirêj bide. Xizmetkarîn. Zor zor spas. Xizmetkarê miletê xwe yîne. Belê binêrên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmayeka xeleka evro bernameya we êvara badînan. Hêvî dikin em şiya bîn me pîçek xizmeta wê yên berêz kirbît. Heta mûyîn û xelekeka dî ji vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.